Keçê dîrê mi got çima tu xeydî bi min ra lê xeber nadê Haylo dilo way li min ê. Lê lê keçê dînê min got çi qat min bixeyîdî Ez ê li kêleka te rûnîm simbêla ji te ra lê ba bidim Haylo dilo way li min ê Gedî haylo dilo haylo dilo way li min ê Belê, skêça me ya dorê de ser dengbêjiyê ye. Ji ber wê ye min jî xwest ez bi kilamekê bitêkevim sehnê. Hûn dizanin hin dengbêjê me henin, gava hema çend kes li cem hev dîtin destê xwe davêjin guhê xwe û bi saeta dikarin kilama bêjin. Îca hin dengbêjê me jî hene, tu dikî nakî tu nikarî kilamekê bi wan bidî gotin. Hetanî ku dest pê dikirin mirov dinya din dibîne. Dibêje na nizam îlham nayê, na nizam peyxam nayê, na nizam sirûş nayê. Belê, ji ber wê yekê me jî xwest em vê mijarê bigirin dest. Navê skêça me îlham nayê. Lê ewqa jî bêhêvî nebin, belkî jî were, ez nizanim. Belê, ez niha xwe didime alî hûn û îlham nayê. Temaşe baş ji we re. Cîrano, hûn li ser seran û ser çavan re hatine. Ser çav neêşin. Mêvanên ezîz, demek şûnde wê mêvanekî min were, ew bi xwe dengbêj e û mêvanekî pir hêja ye. Ez ji we rica dikim bila hûn baş guh bidine wî. Temam? Temam. Eh temam. Bila were ser sira û ser çava Hecî. Mêvanê te mêvanê me hemiya ye. Gelek memnûn. Ê wele. Eh. Kaderî vekî tu ji min siviktir î. Ez siviktir im. Ho. Ca wela bo Hecî bo merîfetî jî. Hema bila te dervê kiriba. Ez hatim hatim. Rabin rabin. Aho! Wey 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 Ser sera û ser çavara hatiye. Wey mêvanê ezîz tu li ku bûyî? Ser sala min bêriya te kiribû. Hecî Diyarbekir, ez dibêm tu piçekî zayîf bûyî. Kereke em wêneyekî jî bikişî. Kereke yo. Min jî etîket bike. Çaya xwe jî bigirim. Tu gelekî bi xêr hatî. Ser sera û ser çavê min ra. Seyda Tu dîsa ser sera û ser çavan re hatî. E dîsa ser çavê te neyşe, Xwedê ji te razî be, Xwedê îmana we Tu çend gav avêtibin, tu hin gava ser serê me hatî. Em dîtina te gelek kêfxweş bûn, gelek memnûn, gelek memnûn. Belê cîrano, ev mêvanê min ev deh sal in me hevdu nedîbû. Belê. E, di heremê de Dengbêjekî bi nav û deng e û zarokatiya me jî bi hev re derbas bû. Maşallah, maşallah. De kerem ke Seyda, dest bavêje peleguha xwe û kulamê xwe bêje. Ser sera û ser her du çavê min. Ser sera û ser her du çavê min. Lê Hecî Diyarbekir, ewa ewqas in mîvan wekî din kes tune ye. Ê wê werin, bi rêzan e. Ê werin, werin. Ê de baş e, ez dest pê bikim. He, dest pê bike. Kerem ke, kerem ke. Ê de Di baş vê e. navberê de jî navê wî jî Kemalê Bîngolê ye. Wey tu gelek xêr a, ser çava hatî, ser serê me hatî. Gelek sax bin, gelek sax bin. Gelek memnûn, gelek memnûn. Îca berî ku ez dest bi dengbêjiyê bikim û bi kilama bêjim, lazim e ez çend gotina bêjim. Belê. Îca dengbêjî di çanda me kurda de cihekî gelek hêja û girîng digire. Dema ku dengbêjî tê gotin, dengbêjî ji xwe ji deng û ji bêj tê. Deng deng e, bêj jî bêj e. Yanî deng ew kes, ew mirov, ew camêrê ku wî dengî dibêje û distirê û şîrove dike. Belê. Îca dengbêjî ji Evdalê Zeynikê. Ji Reso û ez ji te re bêjim Feyzoyê Rizo, Kawus Axa, Meyrem Xan, Şakiro, Şakiro. Şakiroyê Rehmetî dengbêj e, şahê dengbêjan dibêjin. Husênê Farê. Husênê Farê, Eyşe Şan, gelek dengbêj aha min bi van çavê xwe dîtine û li dîvanan da jî gudarî kirine. Maşallah, Xwedê starê xwe lê bike. Îca me dengê xwe nedikir û me li wan gudarî dikir. Belê, te gelek gudarî kiriye. Saet xweş. Can can, can can. Can can can. Delal hay delal Delal hay delal Delal hay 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 delal Waz nemînim kuro gede waz nemînim Ay mala min ê. Delal ay delal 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 hay delal ay delal ay Çi bû? Delal Eyv nemînim. Da Dikare bû mamê xwe şûşeke avê bîne. Erê. Tu baş î. Na. Nayê nayê. Kî nayê? İlham nayê. Kî? Keko me fehm nekir. Te got çi bû? Mixabin İlham nayê İlham. Ya. İlham li ku ye? Ka bêje em her wî bînin. Bura ereba kesî tune. Belê wela wê hey ereba birazayê miyal berdere. Ema nehewceyê erebê jî ema em telefonekê bêjin ku elo ama di girroy dêra. İlham nayê nayê. İlham bi erebê nikare were. Çima? Wa erebe li vir e. Ka bêje em herin wî bînin. Keko ez te re dibêjim İlham bi erebê nikare were. Ev 50 sal e ez li vî bajarî dijîm. Her qulikê zanim. Ka dijim re bêje ev îlham ketiye qîjan qulikê. Ez serim wî derxim û bînim. Ê merdê min ma ev îlhame ji xwe çendî gir e, çend kîloya erebe neşê bînî te veyê derê. Ma eve Rûstemê zalim e, Filîtê Qutoya, Bişarê Çetoya Xwedê ji te razî ya. Ka dest bira tu hûrik hûrik dest bi stranê xwe bike wê heta îlham were. Heyran hûn çima fêm nakin? Îlham bi vê kêliyê nikare were nayê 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 Îlham nayê. Hela heyran heyran cê bigerin belkî îlham kesekî qîmet e nikare were belkî camêr bê îlham nikare bêje wî bela xwe jê veke. Erê ha. Dibe, dibe. Heyran îlham ne tiştekî wisa ye. Îlham ne însan e. Îlham ne mirov e. Îlham tiştekî ruhî ye. Îlham tiştekî ji dil e. Îlham tiştekî wisa ye ku nayê xuyakirin, ne diyar e. Ji ku de tê, kengê tê meriv nabîne, nizane. Ka ji min re avekê bînin. Ka wê we çire vêxînin. Ez ê bînim ser çavê xwe ez ê bînim ji te re. Rehmet bê bavê te. Ma te çima serî de negot îlham Tiştekî wisa ye, ma mala min ê, mala min ê, demek îlham ew e ha? Hay hay. Xeyalet e. Îlham atmosfer e. Ka ka xaliyek Xorasanî vira rêxîne. Ser çavê, ser serê. Ey mal xirab na. Bila ma te serî da gotiba ma. Me jî got ka ev îlhame ins e, cins e, benî adem e, çi ye? Te serî da negote me ew îlham hundirê min de ye dernakeve. Ha. Te ewil nego? Ah. Xwedê ji te razî be. Aha tamam. Ah, cîran. Tu dest bi çîrokekê bêje, serpêhatiyekê bêje ez ji wê bigirim dest pê bikim. Haydi. Ez bêjim. Erê erê. Ha serpêhatiyekê. Mergî min kimal ê berî me ji hemiya gêncîniya xwe wê derbas kirî em jî heta emrekê wê hatîn. Min jî ciwaniya xwe da ez jî evîndar bûm. Yanî ez jî aşiqê xwe min dabû. Mergî min ez dixwazim tu serpêhatiya min. Bi sê de ew dina benda pê bêjî. Dema ku ez li Feraşînê li ser pişta hespê rewan û rextê min pişta min kelefîşon kon milê min û ziravê jî li ber lêva çemê destê û de qeftekê sîsin û peygûna hebû. Hem bêhna wê dikir û hem jî destê xwe li min dihejand zirava min. Ez dixwazim tu du benda pê bêjî. Dê kerem ka. Cîran navê te çi bû? Navê min Cimşîd merdê min. Cimşîd tamam. Cimşîd. Ha Xortê qeşeng Cimşîto hatiye salê wî emrê wî ji ber zewacê o hez dike ji keçika birjin zirava delalîkê o dixwaze pê re bizewce o. Wey mala min ê wey. Cimşîd li hespê siwar bûye o hilkişiye çemê Faraşînê o. Li ser çiyayê Faraşînê oy li mêze dike keçika bejin zirav o nabîne yek car diçe. Wey mala ziravê xirab e rê wela. Dem go ho bej kaç cem Cemşîdo Cem Cemş Cem Cemş Indikma. De de xwe ha xwedê ser nekeft. Çû bêvila xwe nîşan da. Yaw ew çawa çêbû? Te bi xwe dît? Me nedît. Ev bibloşîne, pîebok e, cin e. Wa pace girtiye û derî jî venebû. Me nedît ew çawa hat û çawa çû. Ma tu çawa dît, ji ku hat, ji ku çû. Wî. Ha ez viya jî bêjim. Dema ku îlham hat jî hema weke hespê rewan dirbeze. Sê gund jî nikarin zeft bikin. Ev îlham derbas bû çû xwezî min bidîta eva çi reng e? Sor e, zer e, reş e, sipî ye, pirteqalî ye. Erê. Hûn çima henekê xwe bi min dikin ha? Hûn çima henekê xwe bi dengbêjî dikin ha? Ma eyb e, şerm e ya. Ya îlham ne tiştekî were ya, îlham tiştekî hunerî ye, hunermendî ye. Îlham nayê dîtine. Eyb e, şerm e ya. Nacê min bi Xwedê em henekî xwe dengbêjiyê nakin. Ji xwe hemî sûcê te ye Hecî Diyarbekir. Ev e tu saete te ev anîne vê derê rûniştandina ha îlham hat. Ha Îlham çavê xwe nîşan min da, cardî ço, niza bû min xalîçeya Xorasanê bîne, vê lampê bitemirîne ya dî veke. Ya te Xwedê ma ev ev îlhama to ne? Ya Em meyman in. Ez hêvî dikim li qusûrê min nenêrin. Ey lo hey mal xirabo, hey nêxer nexêr dîto, de bêje ha bêje ha, hema stranekî bêje, hema ji ku dibêjî bêje, de hema malmîrato bêje, te min rezîl û riswa kir li qaşî wan mêvana. Ey wî. Ketiye Diyarbekir'a şewtiye Ê helalê mêzeke li can bazara deşta Mûşê Ê qeymeqamê zoqê meclisê weledayê. Can can. Dema Ravaşın, ravaşın. Seyda, gel gel. Şu. Haydi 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 haydi. Sisle. Lê digo melesê dayê dayikê bira keziya min û te tev diwalê ê ketiye Diyarbekira şewitiyê gahle lê mêze kecan bazara deşta Mûşê ê qeymeqamê zoqê meclisê dewletê wele dayê ha bo te îlham merdim ha ka bere îlham Le saet xweş. Were. Serî îlham çawa hat? Eman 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 Hay eman canım, canım. eman eman. Wey îlham tu ser sera hatî ser çavera hatî îlham. Ah de oy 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 de oy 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 de oy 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 oy. Vay ez xulam û deng. Ka îlham were. A bû te îlham merdim. Ka were were. Çêdînê min got te çima xeyrî bi min re. Ka were rola. Lê xeber nadiyê. Can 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 can. Alo Can, can. diloy. Vay li min ê. Hey. Lê keçê dînê min got çiqas bi xeyrî. Ez ê li kela te keleka te rûnêm simbêla ji te re. Lê bo bidima. Vay lo dilo. Çawa îlham? Vay li min ê. Bavê Fexro digo îro dinya ewrê nabe sorî hewa li me mirebenê Tertibata Bavê Fexro teke tabura sîtê ikinci alay 172 piyade alayı mekanize top taburu kumandanı Ertuğrul Serabi ben Serê xwe kêng me tu Diyarbekirî ka te her riman mergî meş ba meş me dengê xwe derê nêxe ma çemiya emiya baştir e. Mergî min Xwedê îlhama min jî çi. İlham. Vay vay vay. Xwedê li ba îlhamê nema. Ço mergî min ço. Ah eyvah! Ah eyvah eyvah li min eyvah li min vah li min Ah li min vah li min eyvah li min eyvah li min Mala min Hasanî ke mala bavê Musa hatiye me dixwaze lê rebenê min nadinê Ah eyvah li min eyvah li min eyvah li min Mala min eyvah li min eyvah li min eyvah li min min nadinê Vay. Hat. Dema ki ilham hat ve hatê. İlham efendi tu ser sera û ser çavar hatî kerem ke. İcaba fam kirin. İlham tiştekî çawa ye. Vê carê serê xwe nîşan te da. Hat hê jî di dilê min de. Maşallah. Gote te merheba. Ez heta serê sibê dikarim Ê bistînim. mala Xwedê a. Hecî ev îlham çi yê te tê? Allah.